Cejna Xidir Elyas, em dibêjin Xidir Elyas, vê cenegin Xidir Elyas. Li ba me weke li ilm û baweriyê me de em dibêjin Xidir Elyas. Xidir Elyas sê rojî dû hene weke rojiyê me dêzî. Ew jî li duşemê dest pê dike û sêşem û çarşem îd in. Rojî ne li efo, rojiyê di Xidir Elyas in û piştî roja roja pêşemê wekû îro dibe îda Xidir Elyas û roja dîtirê roja îniyê dibe îda Xidir Nebî. Xidir Elyas û Xidir Nebî. Ev roj û ew roj herdoka îd in. A Êzidî hemû hemû miletê Êzidî cejna Xidir Elyas pîroz dike. Bes vêca hinekin serbirrê nakujin û hinek serbirra jî dikujin ema îro jî ma ferabîn çêkir ji ber mîhvana yanî heke neku ji ber mîhvana ba serbirr dibêjin li vê îdê na ne 100% kêr mesela de Serbirrê lazim haba. Serbirra vê îdê dibêjin weke ilm û baweriyê me feqîr e, em dibêjin di serbir kêr nayên xwîn de rabe roja îda Xidir Elyas. Bes qelandoka çêdikin dibêjin ji genim a qelandok, genim diqelînin û li destar were din dikine sivîk. Wê sivîkê datînin sibeha îda Xidir Elyas û Û hinek ji wê sivîkê jî alem çer nêv dexlê dixwe were dike, nêv erdê dixwe were dike da berketa ew min dibêjinê tê hêvînê Xidilyas da bikeve erdê de piçekî û fêdê dike weke li behtinê de ji berê de meqbûl e. Baş e, dibêjin jî kesên ku navê wan Xidir û Îlyas, ev rojîn Xidir Îlyas li ser wan ferz e. Weke baweriyê di me wê di me di berê ji me re gotin bav û bapîrê di me heta nekî niha dibêjin çê navê wî Xidir be çê navê wî Elyas be serfere van rojê di Xidir Elyas bigire rast e ev serferin rojê Yanî her kes rojên wan digire yan jî tenê kesên ku navê wan Xidir Îlyas e va roja digire. Heçê navê wî Xidir û Eylas ba li ser wan fer e û alema dîtirê jî hinek weka behweriya wan bi Xidilyas tê, Xidilyas dibêjin melekekî sax a, melekê binê behra ya, li xatira Xidilyas ew jî bi rojî dibin alema dîtirê. Bes ser Xidir û Elyas a li behweriya Êzîdiya re ser wan fer e. Belê. Bele mamo niha tiştên cejnê ji li vir hazir bûne. We ji vê derre çi digot ji vê re? Qelendok. Qelendok û hûn qelendoka kengê hazir dikin? Bi taybet saetê wen kîjan in? Yanî şert e ku bi taybet êvarê werin çêkirin? Qelendoka esiriya esiriya berê rojava ya ya êvara Îda Xidilyas êvara roja pêncşemê roja a talî bêje weke roja talî min dibêjin roja çarşemê esiriya êvarê qelendoka li desta reberê din dikine sivîk û wê sivîkê jî hûr dikin û rast dikin li ser mala xwe datînin. Heger nîşanek li sivîka wan çêbû heta sibehî, sibehî çin zû de lê dinêrin û cêkî de datînin heke heywan û zarok û filan û bêvan nikaribin çine ser yan destê xwe lê bidin. Datînin ser mala xwe heta nuha jî êzidî dibêjin yekî kesekî çe ser malê dibêjin gun heye. Em jî ji ber wê rojê dibêjin gun heye. Çin wê sivîka xwe dinêrin sibiha bêje weke îro roja pêncşemê Îda Xidiliyêz. Li wê sivîkê dinêrin heke nîşanek li sivîka wan hebe dibêjin Xidiliya serek li me daye yanî xwedanê me hajî me heye. Dibêjin îro dergehê esmênî vekiriye bo xêr a. Em jî vê rojê dikine îd û em îdê pîrozî dikin li her çar perçê di Kurdistanê bi rastî yanî ji vê dinyayê hemû pêxweşê me bitir her çar perçê di Kurdistanê ne. Wextê me got her çar perçê Kurdistanê çi kes hebe li nêv de mesîhî bin, êzidî bin ji hemû şemilîne. Bes bi taybet bi taybet ez li êzidiya pîrozî dikim. Lê nev îda rê û rismê êzidiyan e û êzidî ciwanmêr in, xwedan xêr in û daîmen ez dibêjim Xwedê tifaqê û xêrê û xweşiyê û rehmê bavîje dilê miletê me û dilê her çar parçeyê di Kurdistanê jî bibine yek. Em hemû dewleteke xweş pêk re derbas bikin li erdekî de, li erdê cografya Kurdistanê de. Em gelek spas dikin, em jî dubare cejna we pîroz dikin, hêvîdar in ku ev cejn bibe cejna xêr û xweşî. Ser çava bi xêr û silamet bên her sal hûn îda bibînine bi xêr em wisa dibêjin û ereb dibêjin kul am û entum bi xêr yanî weke yeke em bi kurdî û zimanê xwe bêjin zimanê êzidî tayê em dibêjin her sal tu îda bibînî bi xêr û xweşî. Belê spas. Koçka bawer bike em erebî bû tu bê tu bi xwe re bînî min navê wî bî. Rast min got tê tu bê Xidirê. Bes te qenc kir de Mihsin jî yanî Mihsin aciz bû li we dida. Çi xwarin heye em savarê çêdikin, birincê çêdikin, goştê pêze, goştê mirîşkaya. Tiştê dûtirê hemam kar dikin. Baş e dayikê niha cejna Xidirê Îlyas çawa derbas bû, kêfxweşê we çi bûn? Edê xweş. Gelek kêfa me îda tê. Ed xweş e. Haka zilam tiştekî derekê jî nekeve li mal de xweş e. Eh, Xwedê gelek ê kêf. Niha cejnên îsal û ên berê çawa bûn navbera we de çi cida bûn çêbûye? Xwedê berê alem hemû li gunda bû. Û weke me bûn cînarê zilaman nas bûn em têk de mezin bûbûn û wekî xweştir bû. Ê niha hereke tertobela bîn hereke derekê ya wekî zilamê dîmî tinê. Ew gelekî zilama bi zehmet e. Niha çend çend bira ne xêr hereke xêr me hişk tinê li vir nîn. Yani mesela ew jî cejna here xweş. Dayikê niha herî zêde cejna de û wisa rojên keyfxweşî de herî zêde jin îş dike, hazirtiya dike. We di vê cejnê de hazirtiya we çawa bûn, hûn pir westiyan? Xwedê xweş bûn guh nadine tavê. Em ê tava xwe tune bin hawa. Keda dayikê pir e. Ah. Xwedê xweş. Heke zilam tavê jî zilam guh nadî. Merhaba ser çava xwe selamet. Spas dikim. Em cejna we destpêkê pîroz dikin. Cejna we jî pîroz be ser sera ser çava. Navê min Seydo Elî Simûnê me. Ev îd îda Xidir Îlyas e. Ew niha em jî weke di perçeyî ne bi rastî niha ev îda feqîra ye. Ev îda Xidir Îlyas bi ev weke bi navê Xidir Îlyas tê gotin genima qedînên qelandoka çêdikin. Garisa û dikin nehkên nokin yanî ev tiştê wisa tê naskirin. Ew serbir nabe rastî nîne nakujin tê weka em bijin debîha wan ew tiştê wisa nîne van. Niha di cejnê dî de serbir dikuştin, di vê cejnê de serbir nakujin. Dibêjê xwîn rijandin guneh e. Sebeba vê çi ye? Xwedê sebeba wê ew dibîjin ev weka dibîjin ev bereketeke em ê weka avîjna xweya dikin dinyayê ew tiştê weke gotî ê bi hişkî tê xwe xwe naskirin tê xwe bira weke dîtin bi nima bi noka bi garisa bi wî genimî diqelînin dibîjinê tê qelandok. Qelandoka Xidilyas dibîjinê tê li destara dihêrin dikina dikina sivîk ev çi bi weke bi şekir weke strîn ew çi bi şekir çi weke bi dibsê bileyê tirî heye û dibsê temra heye liyeke ew dikin çê dikin û li ber mîvana dikin ev ê ketêne îdê wan. Çima dibêjin qelendokên Xidir Ilyas yanî sebeba vê çi ye? Ew qelandok Çaxê îvarê çaxê gotin meten sibe weke îda Xidir Îlyas e îvarê esir qerandokê xwe çêdikin û wan nehkê xwe çêdikin îvarê berî ke bibe sibeha îdê wan dikina weke sêniyekê de li ser malê datînin raserî boxçikê xwe wan bila weke em bijin beratê xwe ew dibijin Xidir Elyas mîvaniyê mala dike, destê xwe tî de dike, xêr û bereke ji wê malê dibe. Erê. Û vêca sibehê çaxê ke metene bo sibeha îdê Xwedê û Tasû Melek û Xidir Elyas li me Êzidiya hemû bêta rehmê jî li wê wan qelandoka însanê ke hate bal vêca li ber dikin hinekê dikine sivîk Bi destara têrin ew li berê bi aşa jî hebûn. Wisa nêv weka şekir û wan de dikine weka strîn û çê dikin û li îda xwe de datînin têne ber ev adat û teqalîdê vê îda Xidirîyas in tiştê kem jî zanibin. Belê birêz Seydo niha îro dibêjin cejna Xidir Îlyas. Ji bo sibe jî dibêjin cejna Xidir Nebî. Ferq û cudatiya vê çi ye? Xwedê dibêjin Xidir Îlyas û Xidir Nebî ew weka garagaleka me heye dibêjin tu ji mala xwe xafil nebî yanî wan her du roja weka bi ser riyan nekevî û tu dera de neçî ji ber weka îda xwe bikî û bedî weke berî îdê berî îdê jî bi rastî sê roja jî digirin rojê Xidir Elyasên em Êzidî bilexes êka weka li wê Li wî çaxê Xidir Elyas de çaxê ji dayikbûn bûyî dijnê dê navê Xidir lî dikin ya navê Elyas lî dikin. Wî çaxî çaxê dibête rojiyê di wan jî ew heçê navê wî Xidir bê û Elyas bê rojiya jî dibê. Erê. Û vica Xidir Elyas û Xidir.